Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha di rêya Skype ve rojnamevan Baz Begarî li gela min e. Mamoste Baz dem baş eger ku dikaribê bidê xuyakirin sedem ji vê biryarê çi bûn biryara pekşandina moleta kar ji ajansa Qasyûn. Belê dema xweş be dema we pî temaşevanan xweş be. Rastî sedemên wek we dan nûçeyê dixwend jî me berî niha gotiye sedemên eşkere bi rengekî fermî ji me re hatine ser emailên me yan wek belgeyekê gihayê dest me ti sedemên fermî nedane me. Lê piştî pêwendî di nav me dişê bûn me pirsî ku bê ev ev biryara vî rengî yanî biryarek ne yasayî jî ye yanî bi rengekî yasayî hatiye yanî tenê di belgeya Agahdariya gihayê me tenê tê di du rêz nivîsandin in ku hûn ê van belge û muhlet û kertê xwe yê rojnamevaniyê hûn ê di 48 saetan di radestê Encumena a Bilind ya Ragihandinê li Rojava bikin û an jî wê biryarên yasayî di dermafê we bên stendin. Me ev yek kir lê ti ti ew sedemên eşkere tune bûn. Piştî pêwendiyê Li gor ku ji me re gotin ku hûn çima hûn di nûçeyên xwe de gotinên serkirdeyên Tirkiyeyê ya rojname rojnameyên Tirkiyeyê dema rapora bela dikin ya ku serkirdeyên wan axaftinên fermî dibêjin çima hûn wan bi kar tînin wan bela dikin li cem xwe çima dema DAIŞ ku daxuyaniyeke bela dike biriya dezgehê xwe niyê ragihandinê çima hûn li gor wan Baş e kak Baz bi nerîna te ji ber çi ev biryara he di dema niha de hate standin? Belê rastî ev ez ev ne yanî ne cara pêşî ku astengî ji me re çêdibûn. Beriya niha jî astengî çêdibûn lê ne bi asta bilind bû yanî astengiyên ser diwarê nediştin xortê me pir tevlevê tevligerê bikin li ba wan asteng dikirin. Lê di vê dema ha di çima vaya ev wiha kirine vaya bersiv wê li cem wan bî yanî çima giyan demekê ku ana demekê di ku qasîyûn bêhtir di li Rojava karê wê geş bûye em nexasim beşê kurdî jî Di demê dawî de raporên ji civakê me çêdikirin li ser civakê, ser pirsgirêkên civakê ji di warê îxtiyara du zaroka, du jinan de û kesên xwedî pêdiviyên taybet û tevger çêbûbû û xelkê xwe li dor kom dikir û xelkê didît ku em karekî dikin di warê civakê de em dixwazin civakê pêş bixînin û karibin êşa civakê derxînin. Lê xuyayê mixabin yanî kesên li ser van karan disekinin, kesên li ser van dezgehan disekinin ew nadin ber çavê xwe dema ku kesekî sekinînin sedemên wan ê siyasî tenê hene yanî Biryar biryarê wilo biryarên siyasî ne biryar in li gor pîvanên kar in, karên karê ragihandinê be an çi karê dibe. Yanî ev li gor vê biryara ku me dît ew sedemên siyasî didin bi rûyê xwe. Yana tu Baş e sedemek kak Bas. Eger bi vî awayî be li Rojavayê Kurdistanê ew hemû kenal û ajansên nûçeyan molet li gel wan heye ta kar dikin Rojavayê Kurdistanê yan meseln bo nimûne bi ajansên rijêmê Moleta we heye li Rojavayê Kurdistanê kar dikin? Bi rastî ev jî pirsek yanî cihê xwe de ye yanî ev jî em zanin ku ajansên televîzyonên mîna Menar be an televîzyonên mîna RTV be ya televîzyonên ê rejîma Sûriyê ku digerin li ser nerin aniyê şer jî wêneyan dikişînin û serkeftinên hêzên Kurd jî dispêrin xwe û dikin yên xwe û dibe vaya artêşa rejîmê ya Artêşa Cemhûriya Erebî Sûriyê ew rêzgar kirin û van tiştan dikin û wana derfetê derfet ji wan vekirî û tevgera wan aram in. Lê mixabin dema ku em em dixwazin karekî bikin ji welatê xwe re karekî bikin û em li gor yasayên ku hatine danîn tev ku yanî piraniya van dezgehên ku ane dianîn ziman ew ti baweriyê bi vê dezgehên desthilatê nakin. Lê me me bawerî vê yekê kir me got em ê li gor biryarên ê desthilata a ku hay heyî li ser erdê em ê li gor biryarê wê kar bikin. We muhletek fermî bi rengekî yasayî ji wan sendibû. Lê mixabin Baş e kak Baz, ew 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 yasayên ku PYD derkirine çi ne divê kanalên ragihandinê û ajansên nûçeyan pabend bin pê ve ta bikarbin kar Rojavayê Kurdistanê bikin? Rastî ew biryar yanî em nikarin bê biryarek derketî û ew biryara wek bê mayê biryar her ji du roja biryarek derdikeve. Lê yanî em dizanin dema ku ev encumena a bilind ya ragihandinê çêbû çend xalin hebûn daketin, çend bendin hebûn daketin lê hatin guhartin û ev guhartinê ku çê dibin jî yanî heke ez nikarim ji te re bêjim biryar ev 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 e. Ji ber ku sibe belkî bê guhartin ev biryara na, guhartina biryara jî girêdayî kesayetiya a ku serkirdayetiya vê dezgehê dike. Baş e eger eger yasa eger yasa û rênmayî li cem wan nebin Ku kenalên ragihandinê li ser li gor wan yasa û wan rênmayiyan kar bikin. Li ser çi bingehekî biryara vekişandina moletê dikin? Ev ji min wek muşter got, vaya girêdayî mejiyê wî kesê ê ku li ser kar radibe. Ew bixwaze wê karê te berdewam bike. Ew wê çav ji kar bigire, muhlet dibe bê muhlet dibe. Ku nexwaze wê bê kariş te re bêje. Çima kameraya te kameraya te ji vê cûreyê ne ji vê cûreyê ez nahêlim tu kar bike. Yanî wek em dizanin ji geleka xwestibûn jî divê hûn herin yanî dezgehên mezin ku biryara vekirina navendê ya li Qamişlo divê biryarek yanî pir gireng li cem wan pir mezin e. Ji wan dixwazin ji kesê nûçegihanê wan dixwazin divê hûn kar divê vê dekê hûn muhletê bistînin û divê hûn navendekê vekin û divê hûn 5000 ya 6000 dolar ev jî wek derîbakê divê bê danîn, bacayekê divê bê danîn, divê hûn van jî bidin û divê hin kes ji alî dezgeha kar heye, divê ew kes ji wê dekê jî tevî vî karî bibin di nav kadrê kadrê vî karê nehede bin. Yanî car ev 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 biryar heye. Cîna de bi kar tînin, cîna de bi kar naynin. Yanî û yek jê meselen em dikarin bêjin wek mînak dibêjin divê kesê rojnamevan ê ku vê muhletê bistîne divê ji zanîngeha a koleja a ragihandinê belgeya wî nîderçûnê hebe. Û ya herî yanî cihê cihê xuyayî yanî ku serokê encumena bilind ya ragihandinê belgeya a a zanîngehê cem wî tune ye. Ti belgeya derçûna zanîngehê cem wî tune ye. Ew ji tê ji xorta dixwaze û li cem wî bi xwe tune ye. Ew tenê ew belkî zanîngeh yanî qunaxa zanîngehê derbas nekiriye. Hîn ew belkî nexwendî ye yanî. Ew tê ji xelkê dixwaze. Kak Baz, kanalên ragihandinên ser bi PYD ve bi nerîna te pabend in bi yasa û rênmayiyên ragihandinê li nav Rojavaya Kurdistanê, her çendek kes nemaye û nehatiye xayinkirin li li gor we? Ew ew li gor yasaya yasaya wan li gor qiyasa wan yanî li gor xuyayê ew karin li gor yasaya bimeşin. Lê wek ez te dibêjim biryara a rawestandina karê dezgehekê û nerawestandina karê dezgeha din ev biryarane biryarin li gor mejiyê siyasî ye ne li gor yasayê ye mixabin yanî me li gor gavên yasayê ka heta ta di vê dema han jî em me gav bi gav li gor ku ew dixwazin biriya emaîlan biriya tiştên fermî û belgeyên fermî em danûstandinê bi wan dikin. Lê ta niha do ez dibînim li ser dezgehê ragihandinê dibêjin ku ev dezgeha qasî û nûçeyê xwe bila dike bi ferman bi fermanên desthilata Tirk û bi fermanên serkirdeyên DAIŞ. Û wan ev gotin ji me re negotiye. Wan ev ev tiştek bi rengekî fermî nedayî me. Lê xuyayê ew yanî ev kesê ê ku li ser vê dezgehê vê demê de radibin Ez nikarim bêjim tev diwilo ne lê ev kesê di vê demê li ser kar li ser kar in ev kesana li gor mejî li gor hizkirin û nehizkirin li gor mezaciyetê wek bi erebî dibêjin li gor vî karî dimeşin li gor van tişta kar dikin yanî ev pîvanên wan î kar in ne yasaya Başa başa ev biryara hen biryarên kişandina moletan ji dezgehên ragihandinê wateya çi didê kak Bas? Mixabin ev e wateya wê ku azadiya nerînê hin bi hin dixwazin li deverê tine bikin. Ew berê astengî hebûn, berê em dizanin dezgehên hevkar berê hebûn mîna Orient, mîna Rodaw, mîna rojname nûçegihanên Arkê jî li hundir hatin girtin. Ew hin bi hin dixwazin ew derfeta ku hebû di warê ragihandinê de ku azadiya nerînê ya ku hebû jî tev ku ew kêm bû ku asta wê ne wilo bilind bû lê me tim digot li Li navçeyên navçeyên Kurdistana Sûriyeyê hember navçeyên din bêhtir azad e. Ew dixwazin wê derfetan him bi him teng bikin. Yanî wek dibêje vê rehniya a a ku hebû, geşbûna di rehniya azadiya navînê de hebû him bi him dixwazin biçirisînin û him bi him kêm bikin û û bi tenê bikin û dezgeha dezgehên medyayî bibe medyaya a a a yek nerîn tenê. Naxwazin nerîn pir bibin di navçeyê de. Dixwazin tenê nerîna li gor nerînê wan ê siyasî bimeşin. Mixabin ev e yanî ev cihê mixabinbûnê ye ku me berê serê xwe bilind dikir. Me digot tev rexneyên me li vê dezgehê li van dezgehan tev rexneyên me li ku hîn yasayên wan berdewam nebûn û temam nebûne. Ti pir rexneye hebûn lê me digot di mijara azadiya nerînê de li navçeyên me li Kurdistanê ya Sûriyeyê li Rojavayê Kurdistanê hember di navçeyê din li Sûriyeyê Pir yanî ciyawaz û xuyayî û aramtir e. Dezgehên medyayî karin bên kar bikin, aramî lê heye, tevger xweştir e. Hêzek tenê heye desthilatdar em karin jê Kak Baz, niha ew azadî çi lê hatiye? Dezgehên ragihandinê azadiya ew çawa çêbûye? Gihişte çi astekê? Belê, îro roj ew ew azadiyaya him him namîne. Yanî ez wek ji te dibêjim ew astengiyê ku çêdibin li ji em dikarin bêjin du sal e xweya vir de tiştê ku çêdibin ew tenê dixwazin nerînek tenê hebe li navçeyê. Nerînek tenê, dengek tenê derkeve ji navçeyê û û kesê ê ku berê xwe di navçeyê jî ya tê wek wan be jiyana derbas nabe. Mixabin ev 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 yeka ya çêdibe. Baş e, gotina te ji wan re çi ye? Desthiltdarên li Rojavayê Kurdistanê. Belê gotin em ji wan re bi guhertinên niha çêdibin li Sûriyeyê û li navçeyê tev de gelek li dora xwe binarin. Bibînin ku çawa guhertin çêdibin. Kes ti kes nikare bi tenê kar bike. Wek Kurd, ez wek rojnamevana Kurd dibêjim, ez dibêjim vayî hêzên siyasî we jiyana siyasî we rawestandî heya anka divê vegerînînin. Jiyana a rojnamegerî wek rojnameger ez tiştê dixwazim. Divê azadiya nerînê hebe. Eger azadiya nerînê tune be, ew ê jî ev pêlek heye, pêla guhertinê li navçeyê heye û vê pêla guhertinê neherin. Ezmûna wan nû ye. Em nabêjin em hûn têk çûne, lê heger wilo bimînin wiha bimînin wê tu têk biçin yanî. Ew ê nikarin berdewam bikin dema ku tenê dixwazin nerînekê ferz bikin. Yan wê deriya bikin wê rastî ew dibêjin em ummet demokratî ye û netewa demokrat in. Divê ez gotina a umme bide alîkî demokratiyet. Heger ew dibêjin demokratiyet, ew dibêjin jiyana azad, jina azad, ciwanên azad, ciwanên şoreşger ev ev gotinên belokê guhen yanî gotinên mezinî guhen e. Heger ev kes ev tiştana da nekevin were pratîkê û tune bin li ser erdê û neyê bikaranîn tenê bimînin sembol û li ser dîwara hatin nivîsandin ev aya em ev wexta wek em karin bêjin em ji ji bin siyas ji bin hukmê desthilatekê desthilata a Bas derketin yan li Iraqê jî ya Bas bû yan do Elî Ebdullah Salih jî li Yemen eynek nerînê dikir. Ev kesana heger em ji bin desthilata wan derketin ketin bin desthilatek din û şoreşek din jî çêbibe. Yanî divê ew zanibin karibin derfeta eva ku çêbûyî li ezmûna dora xwe binerin. Ev desthilatê tên hilweşandin li dora wan bi çi dibe û li xwe binerin û Kurd îro derfet derfeta wan e. Derfet li ber wan heyî karibin destek bin karibin xwe bi pêş bixînin, karibin nerînên nerînên xwe ji hev re bêjin bi bi aramî û bi rastî û bê tirs û bê bê dev devgirtin. Te heger vê yekê nekin, Gelek rastî wê spas wêneyê me reş ji bikin, bo tabloya a rojavayê bibe wêneyek Baz reş. Mixabin. Bagarî rojnamevan ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas kak Baz.